Gelek in ew nîmetê ku gelek cara em bi qîmetê wana nas nakin. Nîmeta herî mezin li ser mirov hebûna dê û bavê wîna di vê jiyanê de. Ji ber ku hebûna dê û bavê yekî di dinyayê de nîmeteke gelekî mezin. Hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam dibê eger dayika yekî wefat kir dibê melaîket di bakinê de. Matetî letî bîha kunte turhem ewa ku bi sebebê wêna, bi sedema wêna, bi sedema razîbûna wê li ser te rehma Xwedê Teala li ser te dadiket ew ne wefat kir. Fe'mel salîhen bihî turhem ji vir û pê de emelekî salih bike, emelekî baş bike, emelekî çak bike ku bibê sebebê ku rehmeta Xwedê Teala li ser te dakevê. Gelek ji me nizanin wextê ku Xwedê Teala lutfa xwe bi wa re dike, wa ji gelek musîbeta diparêzê, gelek nîmetên ku ne musteheqê wê ne ji wa re dişiyênê, bi sebebê duayê dê û bavê wa ye, bi sebebê razîbûna dê û bavê wa ye. Gêncek hatiye cem Ebdullah kurê Ebbas. Ebdullah kurê Ebbas kur apê Pêxember eleyhî selatû weselam, ew ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dua kiriye ku Xwedê Teala îlmekî gelekî baş û mezin bidiyê de. Demê ku dua kiriye, Allahümme feqihhu fiddîn we ellimhu te'wîl. Gêncek hatiye cem Ebdullah kurê Ebbas. Dibê min ji keçekê hez kir. Min çû keçik xwest, keçikê qîma xwe bi min neanî. Yekî dî gêncekî dî çû keç xwest, keçikê qebûl kir. Dibê agirê xîretê kete dilê min de, ez dehf dam ku ez herim wê keçê bikujim. Fe ez hatime li cem te, piştî ku min keç kuştiye helî min tewbe. Piştî ev gunehê mezin min kiriye, gelo ji min re tobe heye ku ez tobe bikim ji vî gunehê hayî mezin? Ebdullah kurê Ebbas dirabê suala jê dikê. Dibê ma dayika te sax e? Ma bavê te sax e? Bersiva gêncî jî ew bû ku na. Ebdullah kurê Ebbas jê re dibêje, dibê Îzheb fesellî kethîran wesum kethîran weteseddaq kethîran le'allallahe yegfiru lek. Here gelek limêja bike, gelek rojî bigire, gelek sedeqate bike li feqîr û fuqerae, belkî bibê sebeb ku Xwedê Teala rehmê li te bikê. Piştî ku gên çûe, kesên ku li derdora Ebdullah ibn Ebbas mane ecêmayî ji vê bersiva hane. Rabin bi sualê jê dikin, dibe ey alimê ummetî! Vî gêncê hane gunehekî gelekî mezin kiriye, nefsekî bêguneh kuştiye û hatiye suala gunhê xweş te dike û tu jî jê sual dike ma diya te sax e, ma bavê te sax e. Ebdullah kurê Ebbas ji wa re bersiv didê, dibê ji ber ku ez nizanim tiştekî qincîkî ku bihêlê bibê sebeb ku rehmeta Xwedê Teala li ser însan bê hed, bê sînor li ser însan dakevê wek razîbûna dê û bav, wek xizmeta dê û bav, ji ber wê yekê min ew sual jê dikir gelo ma dayika te sax e, ma bavê te sax e? Eger gotiba min sax e, minî jê re gotiba here li ber piyê wana rûne, razîbûna wana bistêne, wê bibê sebebê ku Xwedê Teala rehmê li te bikê. Madam dayik û bavê te ne sax in, here gelek li mêja bike, gelek rojî bigire, sedeqa te bike, bere bibê sebebê ku Xwedê Teala rehmê li te bikê. Ev nîmet, eva ku gelek kesê me bi wê qîmetê wêna nahisin. Gelek kes ji me hene bi rabûna dê û bavê xwe li rex wa de di vê jiyanê de jî belkî nerazî ne. Ev nîmeta wextê ku ji destê we herî hinganê hûn ê bi qîmetê vê nîmetê nas bikin. Gelek kesê me hene piştî ku em mehrûm bûne em nû bi qîmetê wê nîmeta Xwedê Teala zanin. Xwedê Teala nîmetek daye we gerek hûn îstîxlal bikin razîbûna dê û bavê.